mezintir. Ev dilê min te çima birîtir? Îşev azarî dilê min bake. Zîne zalibî ez nabe bextim. Ez ji Bakurê Kurdistanê ji Sêrtê hatime bi taybetî ji bo konsera Ciwan Haco hatime hatime Dahokê gelekî xweş e em pir kêfxweş dibin. Em herdem vî dibêjin di do di do çar nake yek dike. Di do di do çar nake yek dike yek. Em Kurd hemû yek in her çar parçe yek in. Bijî Kurd bijî Kurdistan. Em Qamşo li we derkevin yan Diyarbekir yan Mahabadê. Hîne kes riya Kurdan nikare bigire. Vê her kes fêra fêm ke bi Xwedê nikarin ema bi Xwedê. Em 73 milyon in. Golê Gotan 73 milyon, 73 milyon heyna. Û wa zarok bû gotin ku em çi milyon. Xwedê kesek wek Kurd zaroka çêkir kesek çênekir. Ez ji navê min Çinar e, ez ji Şingal hatim. Ez gelekî gelekî dilxweşim ji ber ez dibînim ji gelek cîha îro vê derê amade bûyne ji xelkê Rojava hemû hatiye vê derê Kurdistanê Şingal ez Şingal hatîm ez vê derê em hemû hadir bûyne îro pêkve pêkve jiyaneke gelekî gelekî mezin em dibînin wextê bîn hemû pêk rew hat cihekî wiha û dest û dilê wî sax bê wextê ew karê vî tiştê mezin ji me re bike me hemû kal cihekî wiha bigihîne. Em îro ji Kurdistana Bakur ji Mêrdînê em hatine vê dirê. Ji bo nî hunermend Ciwan Haco li vê dirê ne. Em kêfxweş in ku em îro bi Ciwan Haco re ne li Başûrê Kurdistanê ne. Ev gelek tiştekî tiştekî pîroz e. Em gelekî kêfxweş in, spas dikin. Batmanê me hat. Ez zaf keyfxweş bûm. Ez zaf hez dikim Ciwan Haco. Erê ez amade bûm. Ez zaf hez dikim. Ez kurmancim. Ez jî kurmancî Kurdî zaf hez dikim. Ciwan Haco ez zaf zaf hez dikim. Gelek ji me re kêfxweşî bûne ku em hatine vir. Em ji Batmanê hatine vir. Em 48 kes hatine virê ji Batmanê. Em dixwazin ku di Kurdistanê de di van organîzasyonan daha de zêdetir çêbe. Em gelek spas dikin ji we re ji xelkê Duhokê re jî.